Li aliyekî din jî pêncemîn Festîvala Merdoso ku ji aliyê Komeleya Çandî ya Suryanan û di bin çavdêriya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê de tê lidarxistin, di roja xwe ya duyemîn de derbasî bajarê Hesekê bû. Çalakiyên festîvalê li Hola Serdem ya Hesekê li dar ketin û tê de şandeyên ji Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Komeleya Çandî ya Suryanan, Komeleya Bêth Nehrên, Meclîsa Leşkerî ya Suryanî û Hêzên Jinên Sotoro beşdar bûn. Di festîvalê de gurzek helbestên bi zimanê Suryanî ji bo giyanê helbestvanê mezin yê Suryan Mîşêl Fîlo hatin berzkirin. Piştre komek stran û pêşkêşiyên folklorîk ji aliyê Koma Înana û Koroya Suryan ve hatin pêşkêşkirin. Roja duyemîn ya festîvalê bi xelatkirina komên hunerî yên beşdar bi dawî bûye. بمهرجان المردوثو الخامس يلي كل سنة عم Em îro li Festîvala Merdoso ya ku salane li dar dikeve amade bûne. Em her salê bi coşeke mezin li benda vê festîvalê ne da ku em zimanê xwe û folklora xwe bigihînin cîhanê û rojên berê bi bîr bînin. Armanca me ji vê Festîvala Merdoso ew e ku em kelepûra bav û kalan derbasî nifşê ciwanan bikin û wê ji windabûnê biparêzin. أغانينا وفلكلورنا القديم عشان يضلوا يحافظوا عليه.